Xwîşk û birayên ezîz û hêja û berketî, ez dixwazim îro bûyereke gelek dilsoz ku ez bi xwe jî giriyandime bi we re parve bikim, ji we re bêjim. Jinika 80 salî û kurê wê. Piştî ku bav mir ji dayika xwe ya 80 salî re hûlê got. Em jin û mêr bi hev re dixebitin, ji ber hindê em nikarin bi teve eleqedar bibin û bi vê hêcetê ew yanî diya xwe ya 80 salî avêtin aramxaneyê yanî huzûr eviyê. Kurê wê car caran serdana diya xwe dikir. Jinika reben dema kurê wê Xwedê dayî ew 40 salî bû. Zarokên wên beriya wî kurî nediman, hemî dimirin. Ji ber hindê qurban ji kurê xwe re sercê dikirin, bi vî awayî ew mezin kiribû. Diya wî ew tenê hebû. Ditirsiya ku tiştek bi wî bêt, lewra gelek hayî jê dima, wek çovê xwe lê dinêrî. Wê rojê ji aramxaneyê yanî ji huzûr eviyê telefonek ji kurê wê re hat. Jê re hal û digot, Diya te gelek nesax e, dibe ku bimire, dixwaze te bibîne. Kurê wê li erebeya xwe siwar bû, çû cem diya xwe, lê rewşa diya wî ne baş bû, zor nefes distand. Kurê wê zanî ku diya wî li ber mirinê ye. Destê diya xwe girt û jê re xûlê got. Dayê ez dikarim ji te re çi bikim? Dayê ez dikarim ji te re çi bikim? Çend caran ev gotin dubare kir. Diya wî bi çavên xwe yên ronahî lê nemayî midetekê li nava çavê kurê xwe nêrî û bi dengekî ku zor were sehkirin û lê got. Êdî borî çû kurê min, borî çû. Te dikariya gelek tişt bikirana, bes te nekir û paşê gotina xwe hûlê berdewam kir. Gelek şevan ji ber ku xwarinê têrê nekir ez birçî razam. Klîma venekirin ez ji germa fetisîm. Sarinc yanî buzdolabî nebû, min qedehek ava cemidî venexwar. Dema bêhna min teng dibû ez dernexistim derve ku hewake xweş hilkêşim hinavê xwe. Ji ber ku min xwe şil kiriye li min xistin. Mehê carekê ancak destûr didan ku ez serê xwe bişûm. Ji ber qirêjê birîn ketin laşê min. Yên ev dianîn serê min nedikarîna bianîna serê yên pişta wan xurt. Ji ber ku hin hebûn bi wan re eleqedar dibûn lê ez kesê min nebû. Tu dizanî herî zêde çi ez êşandim kurê min? Bêhezkirinê, sevgîsizlikê. Kesî pirça min şeh nekir. Kesî destê xwe bi rûyê min ve neanî. Tu zanî terkehêlandin çi ye kurê min? Terkehêlandin wek ku sax yekê bêxe gorê de. Vê qet ji bîr neke kurê min. Aha halû vaya her tişt borî çû, qet tiştekî ku tu ji min re bikî nemaye kurê min. Ez elimîm her tiştî lê ez ne elimîm bêriya te. Dema ev got du rondik ji çavên wê yên bêronahî mayî hate xwarê li ser rûyê wê qerisî. Kurê wê bihetî bû, got, Dayê çima tu van tiştan nûka niha ji min re dibêjî, çima te berê jî negot? Diya wî, Min ê çawa bigota kurê min? Tenekorî min di wê mala xwe ya heta tu bêjî fireh de xweyî bikî, bi cî bikî, te ez avêtim vê derê. Te ev dera honê layiqê min dît. Kurê min, min nexwest dilê te biêşînim. Ya min her tişt borî. Lê rastî ez ji te re diqeherim. Ji ber ku dema tu kol bibî û zarokên te tu avêtî vê derê, hingê tişta ku min niha tehemil kirî, tu ê nekarîbî tehemil bikî. Vê jî ji bîr neke kurê min, tu çi biçînî, tu ê wê hilînî. Piştî ku Hûlê got, çavê xwe miçand. Diyar bû ku vê axaftina quweta wê ya mayî jî xilas kiribû. Piştî saetekê destê kurê wê ku hişik girtibû hêdî hêdî ji destê wê ket. Belê dayikeke din jî hina şewitî bi kul û derdê xwe ve xatirê xwe ji vê heyatê dixwest diçû. Bi vî awayî dîsa em guhîn dawiya bernameya xwe hetanî çîrokeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.